Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re min ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu ve selam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevana gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz kîtaba Rabbê alemê Qanûn û nîzam anayasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Alî Îmran ayet 78. Dîsa Allah Teala behsa van ehlul kîtaba dikin, behsa van Yehûdî û filaha dike, bê çawa wan heqîqetê Tewrat û Încîlê ku diveşêrin, Zimanê xwe pê xwahromahro dikin ya heqîqî nabêjin û tişt ne li gorî xwe dibêjin. Allah Teala behsa wa dike. Bismillahirrahmanirrahim. Ve inne minhum muheqeq hinek ji van ehlul kîtaba leferîqen taîfekek komek ji van ehlul kîtaba yelwûne elsînetehum bil kîtabî zimanê xwe xwahromahro dikin Ji a rastî meyl dikin dizîvirênin bal tişta ku wa pê lîstiye û xira kirine. Ew wesf û nîşaneyê Muhammed aleyhîsselatu weselam ku Allah Teala di Tewratê de di Încîlê de gotibûn, wate ku dixwênin ji milet re têne ser wê dehmê ya heqîqî orjînal ku Allah Teala şiyandiye wê naxwênin, zimanê xwe pê xira dikin, xwe heromahro dikin, berê xwe ji wê dizîvirênin û didina Ya gowa li cem xwe çêkiriya. Wilo dikin ji bo çi? Lîtehsebûhû mînel kîtabî. Deqena tu zan hûn zan bikin hûn bê qey eva go xwahr kirine û xira kirine hûn bê qey ev jî ji kîtaba go Xwedê şiyandiya. Lê we ma huwe mînel kîtabî. Hûn ê bê qey ew jî ji kîtabê ya lê ew ne ji kîtabê ya. Ana ev Tewrat û Încîla go nat piyaseyê de ya. Li dinyayê filah xwe pê digirin, Yehûdî xwe pê digirin. Ev ne ew Încîl û Tewrata ku orjînal, heqîqî ku Allah Teala şiyandiye. Ew ne ew e. Wa ji xwe re xira kiriye û pê lihîştine û. Ve yeqûlûne û dibêjin huwe min îndîllahî. Divê ev tişt ji cem Allah Teala hatiye. Ve ma huwe min îndîllahî. Ev tişt ne ji cem Allah Teala hatiye. Ve yeqûlûne alallahil kezîba Ewana virra û bêbextiya li ser Allah Teala dikin. Ve hum ye'lemûn û zanin ku virra jî dikin. Ew bi xwe zanin ku virra dikin. Ana şexsekî ku virra bike qey bi virrê xwe nizanî. Qey nizanî ku virra dike. Naxwe şertek ji şertê îmanê şertek ji şertê îslamê heta ku tu bibê bawermend û ehlê îmanê divê ku tu bawer bikê Got ev Tewrat û Încîla ku nihat piyaseyê de li dinyayê di nav destê fila û Yehûdiya de ya, ev ne ew kîtaba Allah Teala ya, ew ne ew a ku Allah Teala şiyandî, ew ya ku wa ji cem xwe çêkiriye. Ew virra li ser Allah Teala dike. Kesekî ku bê na wela ev Tewrat û Încîla ku niha di destê fila û Yehûdiya de ya, ev jî heqîqî ya ku Allah şiyandî. Wilo bawer bike ew dibe kafir, ew ne Misliman e. Ew ne Misliman e. Divê ku em bawer bikin ku ev Tewrat û Încîl pê hatiye lîstin û hatiye xirakirin. Ya welew pê nehatibe lîstin, welew pê nehatibe yanî guhertin û xirakirin tê de çênebûbe jî, welew ya orjînal jî bê, em Li pey Tewrat û Încîlê naçin. Kîtaba herî dawî Quran, em ê li pey wê çin. Lewra her kîtaba nû gava hat, kîtabê beriya xwe hukmê wan betal dike. Mesela bi hatina Încîlê re hukmê Tewratê betal bû. Bi hatina Quranê re hukmê Încîlê betal bû. Kîtabê beriya xwe hemû betal kirin. Ha em ê bawer bikin ku kîtabeke Allah Teala Bi navê Tewratê heye, bi navê Încîlê heye, bi navê Zebûrê heye. Lê eva ku niha destê wa de ne ew ne ew e. Welew ew jî bê em li pey wê naçin. Kîtaba dawî kîjan e? Quran em ê li pey wê çin. Got piştî vê Quranê de kîtab hatana em ê îdî pey yan nû çin. Lê nayê piştî vê Quranê de kîtab nema tên. De îdî va filaha gotin go Îsa emrê me kiriye go em wî bikine Rebbê xwe. Û eshabiya jî ji pêxember xwestin go ka em ê ji te re çine secdê. Yanî go vaya ev fila û yehûdî ji alimê xwe re ji keşayê xwe re halo îbadet dikin û ji Îsa re îbadet dikin, Îsa kirine Rebbê xwe ka em jî em ê wilo kin. Îda Allah Teala ev ayet şiyand. Go ma kane lî beşerin ne layîq e ji beşerekî re yanî ji însanekî re ne layîq e ne heq e ku en yu'tiyehullahul kîtaba ku Allah Teala kîtabê bidiyê de wel hukma û hukmê qanûn û şerîeta xwe bidiyê de wen nubuweta û pêxembertiyê bidiyê de û summa îdî pişt re yeqûle yeqûle linnasî û îdî pey re rabê ji însanan re bêjê kûnû îbaden lî Bibin ebd ji min re min dûnillahî ji xeyrî Allah. Wan bibine ebdê min nebine ebdê Allah. Yaw ne layîq a. Yanî însanekî ku Allah Teala kîtab dabiyê de, şerîet û qanûn dabiyê de, pêxembertî dabiyê de ne layîq a ku ji însanan re bêje werin bibine ebdê min, îbadet ji min re bikin. Na. Tu pêxemberekî wilo negotiye. Hûn firra dikin û derewa dikin. Naxwe ew pêxemberê ku Allah Teala kîtab dabiyê de pêxembertî dabiyê te çi ji însanan re dibêjin? Welakin vî tiştî dibêjin. Dibê kûnû rabbaniyîna bibine rabbanî yanî girêdayiyê bi Rabbê xwe ve bi Allah ve bin. Yanî bi ilmê xwe emel bikin. Bi sebeb çi? Bîma kuntum tuallimûnel kîtab. Bi sebeb ku hûn xelkê dielmîne kîtabê, hûn bi xwe vê kîtabê zanin. We bîma kuntum tedrusûn. Hûn dersa vê kîtabê dixwînin, hûn dersa vê kîtabê dibêjin. Ê pê emel bikin. Feyda ilm ku tu bi ilmê xwe emel bikin. Tu vê kîtabê dixwînî lê ku tu pê emel nekî feyda wê ji çi re ye? Weke telefona te heye a tije deqe û quntorê te hene, tije cîgabaytê înternetê heye lê tu telefona xwe nevekî. Tu neşixulênî. Heyva te xilas ew deqê te ji wê şewitin wê herin. Ê ji çi re ye? Allah Teala jî kîtab şiyandiye. Got wê kîtabê tu pê emel nekî, bi wê ilmê xwe tu emel nekî. Ê feyda wê ji te re nîne. Û wela ye'murukum ew pêxember emrê we nakin ku en tettexizul melaikete wennebiyîne arbaben ku hûn melaiketa û pêxembera ji xwe re bikine Rebbê xwe. Vêga saîbiya melaiket kiribûne Rebbê xwe. Yehûdiya Uzeyr kire Rebbê xwe. Filaha jî Îsa kirine Rebbê xwe. Digo Îsa kurê Xwedê ye haşa. Yehûdiya digo Uzeyr kurê Allah Teala ye. Yanî pêxemberekî vî tiştî nabêje ji însanan re. Însanekî ku Allah Teala pêxembertî dabiyê da. Emrê wan nake ku bê melaîketa û pêxembera ji xwe re bikine Rebbê xwe. Eyamurukum bil kufrî Çawa ew pêxember wê emrê we bike bi kufrê, bade ez entum muslimun piştî ku hûn misliman bin? Na, ne layîq e. Mana vê çi ye? Ku hûn melaîketa û pêxembera bikine Rebbê xwe hûn bûne kafir. Mana vê ev e. Pêxember emrê bi kufrê nake. Û ya Muhammed vê jî bi bîr bêne. Ve iz exezallahu dema ku Allah Teala girt Mîsaqen nebiyîna, ehd û peyman û soz ji pêxembera stand. Lemma ateytukum min kîtabin û hikmetin, çi zemanê ku min kîtab da we û min hikmet da we. Ehd û peymanek ji we girtibû. Û summa caakum rasulun Rasulek ji we re hat. Ew Rasul yanî Muhammed museddiqun lîma meakum vê kîtaba bi we re rast didêrê. Îdî Allah Teala ahd û peyman stan letu'mînunne bîhî hûn ê îmanê pê bênin. Rasulek ji we re hat, muheqeq divê ku hûn îmanê pê bênin. Weletensurunnehu divê ku hûn alîkariya wî bikin. Qala Allah Teala got, Eeqrertum ma hûn vî tiştî îqrar dikin? Ve exeztum ala zalikum isrî û li ser vê we ehda min we qebûl kir. We got temam em ê îmanê pê bênin bi vî pêxemberê nû. Qalû eqrerna got me îman anî. Qala feşhedû ê got dena xwe bibine şahid ve ena meakum mineşşahidîn ez jî bi we re ez ê bime ji şahida. Ez jî ez ê şahdibûnê bidim. Naxwe bêne bîra xwe. Dîsa gelê temaşevanan. Wê dema ku Xwedê peyman ji pêxembera wergirt û got, Allah Teala ji pêxembera ehd û peymanek girt. Dema min kitêb û hikmet da we, Gava min kitab û hikmet min da we û paşî qasidek ji we re bê yanî pêxemberek ji we re werê û ya ku bi we re jî rast bidêrê divê ku hûn çi bikin? Muheqeq divê ku hûn bawerî bi wî bînin û hûn alîkariya wî bikin û piştevaniya wî bikin. Xwe Teala got, Ma we qebûl kir û we li ser vê yekê we ji min peyman û ehd û soz we girt? Got belê, me qebûl kir. Ê Xwe Teala jî got, Na xwe li ser vê yekê şahid bin û ez jî digel we ji şahidan im. Hûn bibine şahid li ser vê yekê, ez jî bi we re ji şahidan im. Ê na xwe femen tewella ba'de zalîka. Kesê ku piştî vê yekê, piştî vê ehd û peymanê berê xwe jê zî birênê, îmanê bi wî pêxemberî newênê, feulaîke humul fasîqûn. Ha wana fasiq in. Ewana fasiq in. Yanî kafir in. Efe geyrallahi yebğûne, efe geyre dînillahi yebğûn. Ya ma qey avana Ji xeyrî dînê Allah Teala diçin dînekî dî ji xwe re daxwazî dikin û lê digerin û talebe dikin. Yanî ji xeyrî dînê Allah Teala ti dînekî dî qebûl nekin ji xwe re. Mesela dîn mana qanûn û anayasa. Her qanûnek, her anayasakek ew dînek e. Êdî qanûna Allah Teala heye, yanî dînê Allah Teala heye û qanûnê beşerî hene, yanî qanûnê yanî dînê ku însan ji xwe re çêdikin. Mesela filatî, yehûdîtî, êzîdî, mecûsî, laîqliq, demokrasî, komunîzm, ilmanî, sosyalîzm, hîndûîzm, şîntoîzm evane hemû dînê beşerî ne. Qanûnê ku însana ji xwe re çêkiriye. Ya hûn ji xeyrî dînê Allah Teala hûn diçin daxwaziya dînekî dî dikin. Hal û hal we lehu esleme ji wî tenê re teslîm bûye men fis semawatî wel erdî tiştê di asîmana de û tiştê di erdê de tew'en we kerhen hinek bi riza xwe û hinek jî bi kotekî we îleyhî turceûn û hûn ê bi bal wî tenê be we nevegerandin. Hûn ê bi bal wî tenê be we nevegerandin. Mana wê çi ya? Yanî hûn ê cezayê emelê xwe bînin. Belê gelê temaşevanan. Em ê li vê dirê naberekê bidinê demên di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana elhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her jî Allahî re bin ku Rabbê alemê he.